Bismillahirrahmanirrahim. Hûn bînin. Avana heykelê çêlekê ne. Du heb çêlek in. Hûn vî geyayê şînayê dibînin. Li ber çêleka ku Allah Teala xuliqandiye, gotiye ji we re muheqeq di dewara de îbret hene. Em bi we dine vexwarin. Şerabeke ku ji zikê wa derdikeve di navbera rîxê û xwînê de. Şîrekî xalis em we dine vexwarin. Çêleka ku Allah Teala çêkiriye fabrîqeke şîr e. Havî geyayê şîn wê bixwê, vê şînayê, vê keskayê bixwê û wê şîr jê çêbê. De bila îdî ev ya ji maketê pê ve ne tiştekî dî ya. Ne deng jê tê, ne karê geya bixwê, ne karê şîr jê çêkê. Dizanim ku hostakî vêya heye. Ev heykel ji ber xwe çênebû û nehatiye bêdê. Gelo êdî ew çêleka heqîqî ku wê kaya zip û ziwa vê şînayiya ku Allah Teala çêkiriya ku dixwê û ji însanan re dibê şîr. Gelo êdî ne heq e ku em li serê bifikirin û ji wî Allahî re û ji qanûn û nîzamê wî re em teslîm bibin? Belê, ha ev şîr, şîrê çêlekeke heqîqî ye. Heta ku hatiye ketiye ha vê qotîkê de, ji ber xwe nehatiye neketiye vir de. Em li vêya difikirin, em vêya zanin. Gelo îdî, mesela. Gelo ê ku şîrî dî dike guhanê vê çêlekê de. Heqîqî û ji wî geyayê û ji wê kayê û di navbera wê rîxê û wê xwînê de şîrekî wilo spî ne tehma wê xwînê ne bêhna wê xwînê ne rengê wê ne tehma wê rîxê ne bêhna wê û ne rengê wê tevlî wî şîrî nabê şîrekî spî ya. Gelo ne heq em li ser vê em bifikirin em tefekur bikin? Belê. Alomanê Allah Teala dibêje vêya de ders û îbret heye. Li vê meydanê reklama şîrê xwe dikirin. Ev şirket reklama şîr dike. Heta ku vê şîrî anîne kirine pakêtê de reklama xwe dike. Ê ma ne heq e ku îdî Allah Teala di Qur'ana xwe de dibêje ji we re di deware de ders û îbret hene. Ku em ji xwe re dî îbret jê bigirin û qanûn û nîzama wî em li xwe qebûl bikin. Em ji xeynî qanûna Allah Teala em ti qanûn û nîzamê din em qebûl nekin. Şirket xwe dê naskirin, Allah Teala jî heq heqê wî xwe me bidê naskirin em wî nas bikin û qanûn û nîzama wî em li xwe qebûl bikin.